Hejmareke endamên Parlemana Ewropê li Fransayê di kombûneke giştî de nerazîbûna xwe ji êrîşên leşkerî yên Tirkiyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Herêma Kurdistana Iraqê anîbûn ziman û daxwaza fişarekê li Tirkiyê kiribûn ji bo rawestana van cûre êrîşan. Gelo Yekîtiya Ewropî dikare çi cûre fişarê li Tirkiyê bike? Ji bo bersivdana vê pirsê û hin pirsên din ên girêdayî vê mijarê niha Parêzer Imran Mensûr ji Parîsê bi me re ye. Dem baş mamoste Imran, tu dibêjî Ewropî dikarin çi gavan di vê derbarê de bavêjin? Belê dem baş. Ewropî ketine ji alîkî de Tirkî dixwaze rolekê pir mezin bilîze di şerê ê Ukrayna de. Ji ber wilo bi rastî ti rolekê mezin ji Îtîhad Ewropê tune li pêşiya Tirkî îro rog gefê wêna birawistîne li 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 Sûriyê lê ji alîkî din jî de em nerîna me de gerek Ewropî bêtir rolekê xwe bidin di vî warî de ji ber ku yanî Ewropa ti rola wê na ti nebû heta gil aliyê Ukrayna jî de weke siyasî yanî karê xwe dikir Ewropî bi Tirkî re Tirkî dora Îtîhad Ewropî bir di Ukrayna de wê xwe kir wesî di nav xwe û Rûsa de. Ewropiya de Tirkî îtîfaqiya a peymana a genim danî bi Ewropa re û bi Rûsya re. Tirkî yanî Ukranî birin cem xwe li Enqera û Stenbolê jî rûniştin gelek cara. Tirkî dixwaze rolekê pir mezin bilîze ji ber ku nekare bi rastî Îtîhada Ewropayê bilîze ji ber ku bûye weke perçakî ji şer Di Ukrayna de ji ber wilo yanî perlemanî wexta ku rûdinên jî nerînê xwe dibînin yanî nerînên siyasî ne bi rastî ne ne roleke wilo pir mezin in karin bilîzin gi Tirkî gefê xwe bisekinîn. Rola mezin pirê wê na ji Amerîka re ye û belkî piştî Amerîka Rûsya jî dikaribe Tirkî bisekinîne û nehêle derbasî Kurdistana Sûrî bibe di vê dema ana a teng de yanî ji ber ku em zanin pê Tirkî weke seroktiya Serok Erdogan heta ma heftayê sala bê dixwaze gelekî yanî tevhevekê çêke heta di nav xwe û Yûnanê jî de ji bo karibe heta jê bê denga bistîne. Ev tiştê hinekê li ser prêsa Tirkî jî tê gotin. Em zanin yanî partiya Serok Erdogan nema rola wêna wek mezin heye, opozisyona Tirkî bêtir xurt bûye. Tirkî zane pê Erdogan wilo bimîne bê şerekî li derve çêbike Ya tifaqî nuh çêkir ji Tirkiyê re wê nema dibi serok heta hilbijartin çêbibe. Ji ber wilo bi rastî yanî yanî ti nerîna min tune ge Îtîhad Ewropî kare tiştekî prêsekê bike li ser Tirkî. Rola mezin pirê wêna ji Tirkiyê re îro ro ji ber ku ew dixwaze berjewendiyê xwe pirê bi cî bîne. Piştî ku rolekê pir mezin dît li şerê Ukrayna û Ewropya de. Belê baş e mamoste Emran yani em dizanin ku te got jî yani bêtir rola mezin ya ku Tirkiye ew dike yan jî dikare Tirkiye vegerîne ew ji Rûs û Amerîkî ne. Lê helwest jî car car caran helwest girîng in ku helwest diyar bibin. Di vê derbarê de jî diyar e ku yanî hindek hinek endam parlemanên Yekîtiya Ewropî ev helwestên tund li dijî Tirkiyê didin ne hemû ne. Yanî di vê demê de tu dibêjî ew mijara Ukraynayê bêhtir siya xwe daye di vê derbarê de ku nehêle heta Yekîtiya Ewropî bi awayekî yekgirtî helwesteke tund dijî Tirkiyê bide, dijî êrîşên Tirkiyê li çi li Sûriyê bin çi jî li Herêma Kurdistana Iraqê bin. Şerê Ukrayna gelekî qelsî derxistin, gelek şaşî derxistin. Ewropî heta ana şerekî eskerî nema dikin yanî Ewropî şerekî ekonomî dikin bi bi dinyayê gişî re êg yanî xwe dane hev ji bo li Rûsya bisekinînin. Yanî heta gin mero nerînê xwe bide jî helbet Îtîhad Ewropî weke nerîna me timî bi Kurda re yê ji alîkî dî ji ber ku Kurd weke rolekê pir mezin lîstin heta îro rojî Heta ev deqam tê dijî dê dijî yanî terorîsta a DAIŞ a ge wê giya bi Ewropa jî û giya jî Ewropa di gelek cara de. Helbet weke nerîna me yanî Union European dixwaze gelekî bimîne jî bi bi Kurda re û dixwaze jî bi rastî derbas nebe ji ber ku gi derbas bibe Tirkî wê gelek yanî Kurd wê dîsa bibin penaber dîsa wê dextekî pir mezin çêbibe 5 milyon belkî Kurd Û ereb îro ro kesêk ji ber rejîma Sûrî reviyan hatine aliyê kurdî aliyê aram bûye. Heger Tirkî nerîna xwe bi cî bîne û em zanin pê Tirkî bi navê terorîstê dixwaze weke proja a kurdî bixe li hundirê Sûrî ew proja kurdî jî bi rastî yanî ne proja gelkî xurt û aliyê kurda jî di lê bingeha projakê çitê çêdibe ana heger. Yanî Îtîhad Ewropî wilo bimîne bes nerînê xwe bide ti rol tune bi rastî jê re. Yanî xem nake heger tu bêjî jî ez ne pê re me lê wexta ti prês tune bi li Serok Erdogan bi şexsê Serok Erdogan ez bawer nakim karim tişkî bisekinîn ev gef ê Tirkî davên yanî wê derbas bin belkî mexabe jî Kobanê û Til Rifat wana bidin Tirka hela em ê binerin ji ana û heta Mars yanî azarê wê çi bibe ji bo vî şerê ev ê Baş e mamoste Emran yanî Yekîtiya Ewropî ji xwe van endaman di kombûna xwe yê Strasbourga Fransayê de vê behsa vê yekê kirin ku yanî Ewropa bi awayekî berfireh alîkariya Tirkiyê kir di derbarê penaberan de di derbarê wergirtina wan de De yanî pereyên zêde dan Tirkiyê ji bo ku penaberan em bijin vehewîne li cem xwe. Di vê derbarê de û em dizanin ku Ewropiyan ceza li ser Îranê, welatekî wek Îranê sepandine ji bo binpêkirinên mafê mirovan ku li wê derê dibin, em ê tepeserkirina dijî xwepêşandanan. Ciyawaziya di navbêna welatekî wek Îranê û Tirkiyê de çi ye ku Yekîtiya Ewropî nikare nêzîkî Tirkiyê bibe yan jî bi tund be li gel Tirkiyê? Mexabek pir mezin bi rastî polîtîka dinyayê giş hatiye guhertin. Tirkî 6 milyar euro salê distîne ji Îtîhad Ewropî ji bo penabera xwe dî bike lê tiştek nagê penabera em van tişta yanî li ber çava ye. Tirkî dixwaze weke yanî weke dewlet rolekê Osmanî vegerîn di mentiqê de. Helbet Tirkî nab wek Îran, Îran rejîmekî firetir bêtir nerîna xwe a îdeolojî a misilmantiya dijî Îsraîlê yî jî dibêje heşkere heta destûrê xwe jî dî yanî Îranê ne wek ji vî alî de ji girîngiya wê ne a Tirkî û Amerîka çi bû a Tirkî û Îranê çi bû a Amerîka û Îranê çi bû giş Amerîkayê bi rastî wek em dibînin Amerîka Wexta ku dijî Îranê sekinî bi tundî û bi xurtayî û dijî wêna heşkere ku dijî vî sîstemê hanike em zanin heta yanî bajarên erebî jî dijî Îranê ne. Lê Tirkî ne wek nerîna a belkî bêtir diplomatîk û heta cê wê jî yanî weke Tirkî li ser hidûdê Îtîhad Ewropî û gelek tiştên wan yanî sînorê wan pev re ne belkî ev tiştê hanike jî alî Tirkî dike bi rolekê pir mezin bilîze. Lê ji alîkî de em nekarin Tirkî bikin wek Sîstema Îranê, sîstema Îranê sîstemek qem'î ye, kuştin e. Pîrek tê de rola wê tune di jiyanê de. Tirkî bêtir demokratiyetê pêş xelkê dike lê ji alîkî din jî de prêsa wê na û tiştê ku dibe ji aliyê kuştina Kurdan. Jixwe ev demeke ev çend salên dûr û dirêj in hewla derbasbûna Yekîtiya Ewropî di vê derbarê de dike û tim jî bijîn rûberûyî Redkirinê ji aliyê hin welatên Yekîtiya Ewropî dibe. Baş e mamoste em dixwazin wilo argumenta Tirkiyê jî hinekî ronî bikin. Ew jî dibêjin em şerê terorê dikin, evqas hejmarên mezin bi milyonan penaber li cem in, em nikarin vehewînin. Yekîtiya Ewropî di vê derbarê de çawa dikare alîkariya Tirkiyê bike? Na, Tirkî ne rast e bi rastî ji vî alî de. Tirkî ev 12 sal şerê Sûrî yê terorîst giş ji sînorê Tirkî derbas bûn. Bû mavê Kurda û hat Ser mavê Kurda, Tirkî îro ro dibê em şerê terorîstê dikin. Em zanin pê armanca Tirkî weke a em Ewropî jî zanin giş zanin armanca Tirkî ne terorîst e, armanca Tirkî gişî şerê Kurda bike ji bo ku mavê Kurda neyê di Rojhilata Navîn de neyê ser masê û nekeve weke warekî yasayî di bêtir ji ana de. Na, Tirkî naxwaze bi rastî weke em bêjin şerê terorîstê bike ji ber ku Tirkî em bînin bîra xwe 2014 de Tirkî Qaîda Encerlîk girt. Li pêşiya hêzên Emrîkî û Tehalif de gi qesfa DAIŞ bike û di îzza wê çaxê di germûna wê de bi wexta gi Obama jê xwest. Ev tiştê dîrokî yê gi çê bûne em pê zanin giş Tirkî dijî wan bû, Tirkî nedixwest heta NATO jî ki qewet derbas bibe. Naxwazin Tirkî bibîne weke Kurdistanekê Sûrî bi hêzên Kurdî bên avakirin li aliyê Sûrî de. Ji ber Tirkî min bala xwe bidêne jî nuqtakê girîng em bêjin. Îro ro Tirkî dixwazin nêzîkî rejîma Be'es bibe, nêzîkî rejîma Esed bibe, bêtir ji bo xatirê mavê Kurda bixe, ne ji bo xatirê ne girîngiya wê na, ne eleqeta çêke û ne nêzîkî. Belê mamoste nerîna te gihîşt ez dawa lêbûnê dikim dema me kêm e. Îmran Mensûr parêzer tu ji Parîsê bi me re bûyî gelek spas ji bo dema te.